Helbesta duyem a Doktor Eliyê Şerîatî. Derdê min derdê bêkesiyê ye. Min ji bihuşta vê dojehê rizgar ke. Li vir her dar ji min re hêmayeke dijûnê ye û her himehim banga şînê ye û her dîmen bêdengiyeke ker û lal e û bêmirazî ye. Hilma xwe berdidim nava qeşayê, di bêqerariyekê de dijîm û bihuşta te ji bo min bêhûdetiyeke têkel e. Ez di vê bihuştê de wekî te ez jî di nav ewqas mexlûqatên te yên cure cureyî de tenê me. Tu dilê tenêmayê nas dikî ji ber ku tu bi xwe jî li ser vê zevînê kêmnaskirî yî. Ji min re kesekî biafirîne da ku tê de aramiyê bibînim. Hey azadiyê ji te hez dikim, muhtacê te me, bi evîna te hatime stran. Bêyî te jiyan dijwar e, bêyî te ez jî tune me. Heme lê belê tune me. Nexwe wê hingê ez dê bibim tiştekî hundirvala, kort, berredayî, sar, tehl, bêzar, bêhêvî, bedbîn, kîndar, dixwediketî, bêhedûr, bêgiyan, bêdil, bêronahî. Bê şirînî, bê tebat, şerpeze. Ez ê bêyî te tê wateya tunetiyê. Hey azadiyê, ez ji sitemê bêzar im, ji qeydê bêzar im, ji zincîrê bêzar im, ji zindanê bêzar im, ji desthilatdariyê bêzar im. Ji mecbûriyetê bêzar im. Ji her çi tişt û çi kesê ku te asteng dike bêzar im. Hey azadiyê, min çi zindan ji bo te kişandin û ez dê hê çiqas zindanan ji bo te bikişînim jî, min ji bo te çi şikence hembêz kirin û ez dê hê çendîn şikenceyan hembêz bikim jî, lê belê tu li ber zordestiyê dan nexwe. Ez li ber çonga azadiyê perwerde bûme û mamostayê min Elî ye. Ew mirovê ku dudiliyê û qesiyê nas nake û tebata wî bê payan e. Pêşengê min Miseddiq e, mirovê azad. Ew mirovê ku 70 salî ji bo azadiyê naliya. Çi bikin jî, ez dê li derveyî seqaya te hilma xwe bernedim. Lê belê ez muhtac im ku ji te hîn bibim, piyariyê meke. Bibêje bê ka tu her gav li ku yî û çi dikî. Da ku bizanibim bê ka ez dê jî wê gavê li ku bim û çi bikim. Na. Ez dê êdî nekim nalenal. Nalenala çendîn sedsalî êdî bes e. Êdî dixwazim gazî û hewaran berz bikim. Heke nikaribim dengê xwe bibirim jî mirin çêtir e ji nalenalê. Derdê min derdê bêkesiyê ye.